Danasîna pirtûkan. Pirtûka çîrokan a bi navê Rengên Êşan a nivîskar Mîdya Berekat. Di naveroka vê pirtûkê de wiha tê gotin: dema berhevkirina zeytûnan her darekê çîrokeke wê ya evîndariyê heye. Berî 5 salan li bin vê darê bavê min kete erdê û teneyên zeytûnan ji dest ve pikîn. Lawê min ê 3 salî bezî teneyên zeytûnan rakirin. Lê nizanî ku bapîrê xwe koçî cîhana dawiyê kir. Belê, li ser kokên darên zeytûnê çîrokên evîntiya keç û xortan hatine nivîsandin. Destanên lehengiya şervanên Kurd hatine tomarkirin. Destan û efsan li çiyayê kurmênc hatine nîgarkirin. Ji ber wê di bihuştê de bav û neviyan xwîn û canê xwe dane. Dema ku arê Musa digot tirimbêleke terorîstan hat û 2 terorîst jê daketin. Terorîstekî bi dengekî tûş ji arêm re got: Tu li vir çi dikî? Ma te nebihîstiye ku em hemû darên zeytûnê berhev dikin. Herûha di naveroka pirtûkê de wiha hatiye nivîsandin: Ji nameyên pekrawanan. Dijmin dilovaniyê nizane, tenê dixwazin me ji kokê derakin. Me dikujin û naxwazin gorên me navkirî bin. Lê tu carî tarî nikare ronahiyê tê xeberîka xwe. Kî çi dike ji xwe re dike, kî çi dibêje ji xwe re dibêje. Hin dibêjin divê xort û keçên me neçin deverên şer û berxwedanî nekin. Kesên ku berevaniyê ji ber doza milletê xwe nekin, ma çi sûd ji hebûna wan heye? Oso û sagot û kesere kişand. Ev pirtûk îsal li Almanyayê hatiye çapkirin û ji weşanxaneya sersera derket. Ji xwe naveroka pirtûkê li ser dagîrkirina Efrînê, koçberî û pirsgirêkên civakî ye.